Pêvajoya Aşîtî û Civaka Demokratîk ber bi gavên berbiçav ve diçe. Herî dawî piştî gelek bangan qonaxa çarçoveyî ango qanûna çarçoveyî ya xurtkirina hevgirtina netewî û yekparabûna civakî di rojnameya fermî ya dewletê de hat rakandin. Qanûna çarçoveyî ya xurtkirina hevgirtina netewî û yekparabûna civakî ku ji 12 xalan pêk tê û bi 467 dengan di Desteya Giştî ya Meclisê de bû qanûn di rojnameya fermî de hat rakandin. Qanûna çarçoveyî bi şev di saet 12 de di rojnameya fermî de hat rakandin. Qanûn têkildarî pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk hatibû derxistin. Dê piştî rapora teyîd û tesbîtê ya Desteya Ewlehiya Netewî bikeve meriyetê. Serokkomarê Tirkiyê Tayyip Erdogan li ser hesabê xwe yê X'ê qanûna çarçoveyî ku di rojnameya fermî de hat ragihandin parve kir û got ku bila li ser xêrê be. Erdogan spasiya partiyên siyasî, Serokê MHP'ê Devlet Behçelî û ji partiya xwe AKP'ê re kir. Her wekî got ku niha şûnde ew ê bi hemû saziyên dewletê ve pêvajoyê bi awayekî ji dil bimeşînin.